Seroktiya Rûhanî ya Civaka Durziyan di derheqê evan bûyerên ku li wê derê rû didin daxuyaniyek da û tê de got ku ew daxwaza parastineke navneteweyî dikin. Yanî dibêjin ku bila dewlet destwerdanên li vê deverê bikin ji bo ku wan ji van êrîşan biparêzin. Durzî dibêjin ku ew bi tu awayî rê nadin hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê ava guhêz derbasî heremên wan bibin. Seroktiya Rûhanî ya Civaka Durziyan destnîşan kir ku bi tu awayî qebûl nake ku hêzên ewlehiyê di serî de ewlehiya giştî û Heyet Tehrîr Şam bikevin nava heremên Durziyan. Seroktiya Rûhanî ya Civaka Durziyan daxwaza parastineke navneteweyî ya lezgîn jî kir. Her wekî tevgera Rîcal el Kerama a Siwêdayê bang li hikûmeta veguhêz kir ku Berpirsyartiyên xwe yên parastina sivîlan û ewlehiya riyan bi taybetî riya Şam û Swêdayê bi cî bîne. Destwerdana hin saziyên ewlehî û leşkerî di gûrkirina pevçûnan de rawestîne.